Di avên Bahamadan melevan ji bo ceribandina melevaniyek bê mirovî amadekirina gemiyek nû yên bin avê dikin. Ger ev bi serkeftî bibe Titan wekî hatiye binavkirin ev ê di sala pêşî da grubek ya 5 kesî di kuraniya deryaya da bin. Li derbê wê yekî bi rastî balkêşî tenê li ser yek tiştekê ye. Erêkirina ewlehî û şiyaniya boriya fişarek û parçeya herî giring di kurahiya 4000 metre de fişariyê bi dubareyî hilgire. Berê yekema Titanê ev ê erdê deryaya Bakurê Atlantikê bibe û bermahiyên Titanikê. Lêkolîner hêvî dikin ku ev ê Titan bikare bi ku li ser erdê deryayê lêkolînê bike ku modela 3D ya botê were çêkirin û dîsa pergala jîngehiya vê deverê were belgekirin. Wiha pêwîst nake em nerihet bibin ji ber lerzînek yan xwariyek an bargiraniyek li vir yan wêra heye. Em nerihet nabin ji ber xwe tewandinê ew givaştinek yekgirtî rastî ne. Ji ber ku ew zextên yekgirtî ne, tiştên ji karbona fayberî ne û şiyanên ji hevrakêşan û gelek bihêz heye ku bi rastî nahêle bilive. Ji ber vê yekê dîzayna me ya taybet qahîme û ji bo barê ku mebesta me heye dest dide. Pêkariya Titanê gihîştina va kuraniyaye û ragirtina zexta avê ye ku çawa karbon fîber zirarê dide qalikên wî. So we don't have to worry about vibration. Gelek çavkaniyên xwezayên ecêb hene. Di 4000 metran de pelengermê heye. Ji ber vê kev pergaliyên jîngehê yên mezin ên formên jiyanên biyanî ne. Ev yek bi ekstramobilîst de binavkirin. Ev çavkaniyên herê mezin ên madenê ne. Mobildan û cevherên kêm ên cîhanî petrol, gaz û gewherên hêja ji hene. Ji ber vê yekê li seranserê deryayê hinek tiştên ecêb hene. û gelek ji wan tiştan di nav 3 û 4 heta 6000 metre de çê dibin. Ji niha da planên ji bo deqa pêş veya gemiya bin avê amade ye. Armanca vê yekî gihîştina 6000 metre kuraniyê ye ku derfet bide bo ji 7.8 erdê deryayê werir lêkolîn kirin.